Êvar baş, bînerên berêz, xweşhalîn careke dê hemû hîn gihiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe bi zelalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî dê bi mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Dêwalî Qumrî ku êkê siyasetmedarê Herêma Kurdistanê û parêzgeha Dihûk ye dê xeleka vê carê ya vî bernameyê bi mêvandariya mamostayê hête pêşkêşkirin ku babetê me dê girêdayî bîtin ser ewan kawdanên evroke Iraq tê de taybet em dê behsê piştî helbijartina keyn piştî diyarbûna kursiyên her layenekê keyn dê behsê hindê keyn ku rewşa Iraqê dê berev kî ve çîtin. Ev mişt û mira vê gavê ya wisa ya mezin çêbûy ser postê serokkomarî heta kîrê dê ya berdewam bîtin. Kîj kes Teweqe tête kirin ku bibîte serokkomar. Boçî hindek layen kandîdekê dî pêşkêş dikin ku di wextekê de ev poste bo Kurda ji Kurda jî bo Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê hat bo hesim kirin. Çimku îtîfaqiyat ser hebûn. Hejmareka dî ya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz hête giftûgokirin, hînên hêja jî heker bînerên me bin dê supasdarên we bîn. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava. Her bijî. Zor zor spas. Mamosta em dê li destpêkê behsê vê miştomira vê dîmayê keyn ku ew jî postê serokkomarî ye. Postê serokkomarî ji mêje de em bijîn her li dest danana kabîna em bijîn hikûmet teşkîlkirina hikûmeta nû ya Iraqê piştî siqota sala 2003 û 2005 û destpêkirina hikûmetek anî bo Kurda derkeftiye. Li Kurda jî bo layenekî diyarkirî bû ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bû. Lê sala 2014 de hindek gorankarî hatine em bijîn keftine pêş çav. Ew jî diyarkirina kandîdekê bû ji layê Partî Demokratî Kurdistan ve bo vî postî. Ev e çi radigihînît? Aya ev e bi diristayî ev poste bû Kurda ji Kurda jî bo Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê yan jî ev e tenê xeyaleke Yeketî dete pêş çavê dixwe kandîdê wê em bêjîn bi şansê xwe derdikevît. Carê spas bo vê derfetê. Min divêt ez gotinekê dest pê bikem. Tê dibêjit We'tesimu biheblillahi cemî'en we la teferrequ fetefşelu we tezhebe rîhukum. Ev e axiftineka pîroz e. Belê. Û jiyana take kesek ya xêzaneka biçîk û mezin û komalgehekê û netewekî ya bi vê axiftinê ve girêdaye. Belê. Em eger vê axiftinê evê evê pîrozahiye he bi xwe nekeyne pîver, ez bawer dikim miletê me dê berev Cihekê nediyar û berev paşerojeka nediyar dê çit. Diyar e sîstemê hilbijardina di her welatekî de cudahiya xwe ye hey, tama xwe ye hey, bîroke û armancê di xwe yê cuda ye tên dide. Sîstemê hilbijardina di Iraqê de ser esasê dîmoqratiyeka tewafeqî ye. Ne li ser esasê dîmoqratiyeka derencamê dîmoqratiyetê ne. Çunkî gelek welatê di berî me heker em bera xwe bideynê pêkhatê wan postê lê hatîne dabeşkirin. Heta di welatê di pêşkeftiyê di Ewropî de hindek welatê di heyn sîstemê dîmoqratiyetê tê de sîstemekê tewafiqî ye çunkî zorîneya hindek pêkhate hindek pêkhate di welatekî de 70 sedê ne. Heker der encamê hilbijartina bit hema hemî gava hemî cûngê jiyanê yê hestiyar dê destê wana da. Iraq jî êk ji wan welatan e ew welatê fire netewe, fire ayîn, fire mezheb. Ê hemî tê de ji ber hindê ew demokratiyeta Iraqê de tenê rewşeka ciwaniyê dide herêm Iraqê û Herêma Kurdistanê. Eger ne, eger em li dûv der encama çûbayn ji sala 2003 û piştî herifandina rejêma Iraqê û pirosa azadiya Iraqê çi poste yê ber me nediketin wekû Kurd û ber Sina jî nediketin. Çunkî eger em û Sine her du jî tewafiqiyekê bikin, pêk bihên, wekû pêkhatek bîn, Kurdê Sine û Erebê Sine, em nabîne ew rêje ew rêja ku Şîet Iraqê de pêk tînin. Yanî berî nûkeyeke tu bere xwe bidê li salê 2005 û 2006 û 2010 û vê raçûyî çardê û heta 2018 jî yanî me kem rikaberiya xwe li gel wan bikeyin me çi rikaberî li gel wan nebûye ne me nesina. Belam wekû urfekî lê hat ev urfe jî ji kî ve hat ez nabêjim te eve ji ciwamêriya me Iraqiya bûye. Belkû ev kesêt Prosa azadiya Iraqê bi dest xwe ve înan û azad ji bin rikêfa rijêma şofîniya Be'siya rizgar kirî, ew şiyaye evî çendê biket ku Iraqî ser vî çendê pêk bihên wekû urfek ew urf ji encamê encamêt hilbijardineka dîmoqratiya tewafiqî. Encamê hilbijardina dîmoqratiyê tewafiqî ser hatiye kirinê ku postê serokwezîran bo pêkhata Şîe bit û postê serokkomarî bo Kurda bit û postê serokê perlemanî bo birayê Sinne bit. Ser vê çendê ya bûye urfek ya bi rê ve çûn. Durist. Li wî serdemî de. Ev urfe mamosta heta sala 2018 bîtin heta hedekê sikeyekê dirist çû lê 2018 gorankarî çêbûn. Hatina kandîdekê nû ku yê Partî Demokratî Kurdistan bû wekû rikaber yan heta em bijîn dilgiraniya partî bû ku ev kesê hatiye kandîdkirin. Bû çî li wêrê Ev gorankarê çêbûnê cenabê te dibêjîtin îtîfaq bû, nesîbê va bû, çiş xweşmiroviyê bî, çiş îtîfaqiyata bî, çiş sepandina hêzeka derekî bît ku ev tişte bête çikirin wek ku Emrîka ku bêjtin em dê terefê sê amade bîn ku ev halete wisa çêbît serokê perlemanî bo Sina bît, serokê Hikûmetê Encûmenê Wezîran bo Şîa bît, Serok Komar bo Kurda bît, Kurda jî pişka filanê hizbê bît. Bo çî li wî wextî ev gorankariye çêbûn mamosta? Xelel kîrê bû? Çunkî li wî serdemî de şêrek li Iraqê hebû, kes newêraye bidite ser wî şêrî ew jî Serok Mam Celal bûye. Bi wêriya xwe, bi zîrekiya xwe, bi şarezayiya xwe, bi siyaseta xwe ku em tişeyên bêjîn ewî ji temenê xwe yê pîroz pitir ji 65 sala kire di xizmeta miletê Kurd de. Kesê curet nekiriye ji nav hemî part û layenên siyasî yên Kurdistanê heta Mam Celal temenekê dirêjtir maba li Bexdada kesê curet nedikir. Çend xûla eger bûyî heba rewrewa mêjû û siyaseta hikûmeta Iraqê rêk dabayê destûrê Iraqê eger ne du xûla belkû çar xûlê dî jî rê dabayê Mam Celal maba kesê curet nedikir evî tiştî behs bikit. Ew rêkkeftin da Hermînet û da cenabê wî her serokê Iraqê bit. Zor baş. Bes vê gavê hosa çêbû. Çareserî çi ye? Çareserî ev pirt û balaveya Kurda ye. Yanî em Kurd berî nû ket wextê Xwedê jê razî Mam Celal da bira mirov her axînkan eyîd bû wî wextî bû çinku ew wextek bû çi axir nazifrik teve em hez keyn lê em xwe nahêlne hîviya qederê heta zivrî teve. Pirt û balaveya Kurda wekir evrû ke Kurd bibne tiştekê gelekê sivik. Hîn rêz û îhtiram bo hemiya bes di çavê hikûmeteke wek wê Iraqê de ku wextî de ku wekû cenabê te gotî wekî Xwedê jê rast cenabê Mam Celal wêrê kes nediviya kes nedişiya ber Kurda re tiştekê biket. Heker hemî kar û projeyan hemî îtîfaqiyat jêr çavdêriya Kurda re bi rê ve neçûba dibît nedigihişte binbestî. Ev rûke çi hizir bo Kurda nayête kirin ji bo çi? Ji bo vê pirt û belaviya ku ev rûke Kurd sera postekê duberek bûyne, sera postekê ev e çûye digel yêdî û yêdî mal rûniştiye wî heye yanî ev tişte çi bû? Çend zerer e bo Kurda ev haletê vê gavê em keftînê? Helbet min destpêkê îşaret dayê. Ehmedê Xanê berî sedan sala ye gotî Kurd her dem bi temerrud û şiqaq in. Îhtîmal e di wextê xwe de bab û bapîrêt me di wî serdemî de ji encamê Wî jiyana wî serdemî de hin tênegeştibin ku boçî Kurd her dem şoreşkirine û şikestine. Gehiştine ser lûtkekê bilind û xwe li wê re negirtine yan di rexê dî de xwe vetine xar yan paş pişkî zevraneke vet xala sifrê de li wêrê de. Ev roj jî em wekû Kurd Bi rastî bedaxewe xwe neşmêje bûye li Hewlêr niwênerê UN aşkira îşaret da me got me eger hûn ser vê siyasetê biçin tiştek namîne di navê herêma Kongreyekê mezin de û hingî zorbeya. Qiyadiyêt Kurdî jî di rûniştî bûn. Belê belê belê. Gotî tiştek namîne di navê Herêma Kurdistanê debêt hûn xwe tişyar bin. Em xwe bi xwe Eve pêngaveke bû bû cê bû em bijîn hatine diya wê wê gotinê. Belê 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 her her ne êkgirtineka her ne êkgirtineka serkirdayetiya Kurdî an Kurdistanî pavêjit pitir encam nêzîkî wê axiftinê dibin. Rast. Pitir encam nêzîkî wê axiftinê dibin û encam berev helweşandinekê çi li vêrê de. Ji ber hindê geleka zirûrî ye, geleka zirûrî ye em Kurd guhdariya dost û layengirêt xwe bikeyn. Guhdariya wan welata bikeyn ew welatêt emş berzebûneka ya ya bin desthilata dijminêt xwe de em înan kirîne jimareka ya ya pêwaneyî ya berçava cîhanî em danandîn. Ev e geleka giring e. Rast e em miletekîn nabit em çi cara bibîne dardestêt hîç welatekî. Çunkî kirameta take kesekî geleka pîroz e. Kirameta neteweyekî geleka pîroz e. Belam haw hemahengî û lêktêgehiştin û pêkvejiyan Ji wê tiştî pîroztir e, çunkî eger tu hemahengiyê nekey, eger tu rêk nekevî, eger tu li gel wan welatê zilhêz negihê çin armanca, ew siyadeta tu heyî, ew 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 izzet nefsa tu bi xwe danî, dê bi wextekî zîka ji dest deyî. Zor kirin. Û her demê me îşaret daye hindê, me gotî em wekû Kurd yan wekû take kesek serkirdê Kurd, Îşaret daye hindê ku me hewcey bi van nîne, me minet bi van tişta hemiya nîne, me minet bi van siyadeta hemiya nîne, em Kurd în dê wekû xwe kîn em kerameta xwe bi kerameta kesekê dî nadîn, me şikestineka xwarî, di wê şikestinê de zor bidaxewe şeref û kerameta miletê Kurd ya ketiye di bin lingê dijmina de ji encamê wê axiftina me xwe nexwandî. Ew axiftina ji qalibê me master me hatî gotinê. Îro jî li vê gavê li vêrê de pêdivî ye em wekû Kurd bi êk wereqe, bi êk dest, bi êk dil, bi êk armanc biçîn bi şandekê dîplomas Digel rikaberê xwe rînîne xwarê. Em nabên gel dijminê xwe rînî xwarê. Çunkî heta vê qonaxê de em Iraqî ne. Rast e em Kurdîn, bi hewiya Kurdistanî. Bes kêşe nîne em Iraqî ne jî. Em ê çarçovê Iraqekê de dijîn. Ev e yek. Du, ya ji min ve geleka ne ciwan e, takê Kurd Em behsê dijmina kîn bêjîn, filan kes, filan cîhet, filan welat dijminê me ye, dibit em beramberî dijminê xwe hû bikeyn. Nexêr! Em çên bêjîn em beramberî nahezê xwe hû bikeyn her vêrê de. Çunkî pêdivî nake takê Kurd zêde keyn. Bizabit takê Kurd serkirdayetê Kurd em dijmina bi xwe zêde keyn. Her mirovekê bişît bivêt ser rûyê erdî jiyaneke asûde bijît, vê destê birayetî û hewkariyê bo her kesekî dirêj kir û her welatek jî li dûv deng û reng û hêzêt xwe û senga xwe mirov şêt reftarê digel de bikit. Bo qonaxa îvroke serkirdayetiya kurdî zor zor bedaxewe heker em biçîne zimanê kolanê em dê bêjîn erê ewan enfal ji bîr kirin. Erê eger em biçîne zimanê kolanê ev serkirdên vê gavê nuke zorbeya welatê cîhanê tên silav dikenê li gel rûyê nexarê milê xwe dine milê wan ev li kî vebûn? Evan di wî serdemî de berî sala not û êkê kê silav dikir evan? Evan çi kiramet hebû di bazarê alemî de, di siyaseta dinyayê de? Çi kes çi hest hebû? Dewr û berêt wan çi bûne li vêrê de? Qonaxa evroke eger evê ev serkirdayetiyê evê neket, Neviyet neviyet wan dê nefereta lê borînin. Çêbû mamosta bibore ev babetê me behs kirî çêbû pirt û balaveyî bi nav beyna kurda de dirist bû li Bexda bi taybetî diyar bû û zîq jî bû hindek hêzê siyasî çûne berê hindekî dî ku berî çend wextekê kêm jî şer digel kurda dikir heqîqet yanî mirovî nevêt rast e dijmina bi xwe peyda ket bes şer digel kurda kir evê şer jî kir hemî dizanin wê gavê çîte bereyekî dî baş e. Bêtin Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê di vê qonaxê de taybet vî van rojên hosayê hestiyar çi bêjît çi pêngav pavêt bi wekê ku hem xelkî bi giştî xelkê Herêma Kurdistanê jî nekevîte çi negbetê dîda sera hizbekê. Çi yeketî bît çi her hizbek bît û di heman dem de tiştekî jî bike sibayî paşeroja vî miletî ya em bêjîn diyar bît ne her û bi şanda bît her re were. Hola ewa meş êketiyê dîtî û me zanî û li ser wî ser wî esasî me peywendî bi êketiyê vekirî ku êketiyê herdem alayê xwe yê pîroz yê di xwînê werkirî ji bi xatira destkeftêt miletê Kurd. Êketiyê herdem qurbaniyê Êketî Nîştîmanî Kurdistan dayîn. Qurbaniyê bi ser kirdatiya xwe dayîn ji bi xatira destkeftêt xelkê Kurdistanê. Belam daîmen serkirdayetî Êketî tiştekî dî jî li bêr bûye. Hinde tiştê hey misaweme ser nayête kirin. Çunke eger Êketî destberdarî hinde tişta bû wê gavê nuke Berjewendî û paşeroja vê herêmê ya ketiye di xeterê de. Ji ber hindê Yeketî Niştîmanî Kurdistan di qonaxa evroke de gelek divêt bi hestiyarî pêngavê pavêjit. Sefera wevda Kurdistanî ku bi taybetî pêk hatibû ji Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan ku sefer bo Bexda kirî ser hindê yê rêk keftîn, Ku Kurd nebine pişkek ji nakokiya ne di nêvbera Sinne û Sinne de, ne di nêvbera Şîe û Şîe de, ne di nêvbera Sinne û Şîe de. Belku bibine ew tişt ew ê destûrê me wekû Îslam îşare daye eger du pêkhat du fîe nakokî kete di nav de, mirov biçit ewana aşt kete ve. Terefê aştiyê bit yê silhê bit ne bibite layengiriyê êkî biket, çunkî rojek dê bi ser mirovî de hêt ew layengirî dê bi mirovî bite şermizarî. Çunkî ew bi xwe bi xwe Bes vê gavê ewa çê bûy mamoste yanî layenê kurdî em bêjin Partî Demokratîk Kurdistane digel Helbûsî digel Sadr û eve wekû têt xwendin bû tête kirin ew ku em kurdî bêjin ji nîşkekî ve bû. Yanî tiştekî wisa nehatibû îlankirin, nehatibû diyarkirin bo xelkekî ku îtîfaqeke hosa yan bo heta endamên parlemana îtîfaqeke hosa dihête kirin. Vê gavê ev îtîfaqe çêbû Partî û Helbûsî û û Muqteda Sadr. Baş e eve çi tête çaverêkirin? Derencamê vê dê çi bît? Eve dê çend giran rawistît ser gişt xelkê Herêma Kurdistanê û heta ser em bêjîn wan kesa ew ên evrûke xwe bi siyasetmedar dibînin li Herêma Kurdistanê de. Berêz xwe çi tişta heta dibêjîn bin berê ve nahêne veşartin. Hindek cara livka berê radibit. Hewa lê dil. Dê tişt aşkera bin. Ez bêjim her bo vê aşkerabûna bo vî babetî bi tenê axiftina Miş'an Cibûrî zor ya ron û aşkera bû ku ew bi xwe dibêjit, ew bi xwe dibêjit, Cenabê Mesûd Barzanî ez teklîf kirim bi vî karî. Ez teklîf kirim bi vî karî ku ez bişêm mabeyna berêz Xemîs El Xencer û mabeyna Mihemed Helbûsî rêkeftinekê çêkim. Heta dibêjit wext ew bû yanî îtîfaqî ew bû ku bibite çarqolî ez jî amade bibim tê de. Lê ew bi tenê pêk ve rûniştine xwarê wisa min bû berhevkê li vêrê de. Xwezî em şiyabayîn me xelkê Iraqê hemî gehandiba êk. Xwezî em şiyabayîn me miletê xwe gehandiba êk. Axir vê tu ewilî îlacekê li xwe bikey paşî xelkê. Helbet, helbet, helbet. Di vê qonaxa he de Eva hatiye kirin eger, eger di berjewendiya xelkê Kurdistanê de bit. Eger ev rêkeftina Partî Demokratî Kurdistan, Mesûd Barzanî, digel Sina kirî, digel Sedrî kirî, dê bite encamek, derwazek, Xweşkirina bijî xelkî. Xweşkirina jiyana xelkê Kurdistanê, destkeftê siyasiyet xelkê Kurdistanê. Çunkî doza me ya serekî ne mûçe ye. Doza me ya serekî ne hindek ku dê bû me milyoneka Bes wekî tête diyarkirin di vê îtîfaqiyê de tenê behsê pile û posta hatiye kirin, behsê navçeyên veqetiyayî nehatiye kirin, behsê jîn û jiyara xelkî nehatiye kirin, behsê wan mafêt xelkî nehatiye kirin ew ê ku xelkek Vêtin bû bêne encamdan. Tête diyarkirin ku tenê behsê wa pile û posta wê ku va roja têne dabeşkirin. Axir mebesta me ew e li vêrê de yanî eger ev em bizanîn eger Wî teve îtîfaqeka bazirganî ye ne îtîfaqeka em bêjîn ya welatparêzî ye. Rêkeftineka bazirganiya ne ya jiyana xelkî ye, rêkeftineka bazirganiya pile û posta ye. ku ew pile û post di parteka diyarkirî de bihêne destnîşankirin yan jî encamê bazirganiya wan ku dîmayekî de sermayeyeka mezin di rêka wan pile û posta re bo wî layenekî diyarkirî bihête ve. Belam dîsa dubare dê beyne ve li vêrê de wekû siyaseta me ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan eger em bizanîn eve di xizmeta miletê Kurd de ye, eve di xizmeta madê 140 de ye, eve vegerandina 51 sedê xaka Herêma Kurdistanê de ye, welahî em xwe bi xwe diçîne ber dergehê mekteb siyasîya xwe û serkirdê di xwe hemî, ez bawer dikim ew berî me destê di xwe dê bilind keyin û em dê bêjîn em Razî ne hemî tişt bo wî layenî bin ew layenê xizmeta miletê Kurd biket, xizmeta xelkê Kurdistanê biket, axa pîroza Kurdistanê parêzit û vegeret, me hîç tiştek nevêt. Belê bo me diyar bû ya wisa nîne ku ev tiştê hatiye kirinê xizmeta doza Kurdî naket belku xizmeta layenekî dî biket. Ji ber hindê dengê me dengê me Bo serkirdayetiya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ku jîrane bîl hindê bikene ve du tiştê serekî ye teyîn. Êk, êk misawimê li ser pişka Êketî Nîştîmanî Kurdistan nekent Iraqê de destberdarî wê wesiyetê nebin ew wesiyeta Cenabê Serok Mam Celalî kirî, çunkî ewa wî danandî, ewa şiyay bi siyaseta wî wekû karêzmayek ew tişt bihête wicûdê de, ew di berjewendiya xelkê Kurdistanê de ye. Her çendekê postekê teşrîfî ye, belam pîrozahiya wî, navê wî gelek e bo xelkê Kurdistanê û dengvedana wî ser astê cîhanê de. Ji ber hindê em daxwazê şêketiyê dikeyn, du tişt me yê tên vêrê de. Êk, eger Serkirdayetiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan gehişte wê qenaetê ku post li Bexda bo layenekî dî bit, ed xizmeta û berjewendiya xelkê Kurdistanê da bit, bila destberdarî bit. Ne ku bêjit êke dî bi razîbûna hemî hizb û layenê di Kurdistanî bit bihêne danandinê, her bêjit hema hîn çi danin danin. Belam eger wê qenaete bit ku ev poste di berjewendiya xelkê Kurdistanê de nabit bo layekê dî û dê bite encamê lêdana tewera kurdî, Yeketî Nîştîmanî Kurdistan divêtiya amade bit jiyana xwe hemiyê li ser wî postî ladit fî sebîl dest ji mafêt xwe yê destûrî bernedit. Ew destûrê bi tewafuqî hatî çêkirinê. Zor in. Mamosta boçî partî Neviyan yan gileyî li hindê heye yan nevêt Diktor Berhem bo vî postî dubare bibîte ve serok komar. Yanî xeletî li kî ye? Axir Diktor Berhem çi kêşe digel partî heye ku Diktor Berhem hosa mirovekê em bêjîn ne şirîn bîtin li dev serkirdayetiya partî ku nevêt bibîte serok komar û di layekê dijî de bît evrûke welatên zilhêz yên cîhanî Hemiya dilxweşî li ser hindê hebît, okey li ser hindê hebît ku ev kese bibîte serokkomar. Carê bi mixabinî ve em vî tiştî dibêjîn çunkî em kurd çavê me vê li pile û posta nebit, divê çavên me li doza kurdî bit. Axir bes hûlê hate, madem hûlê hat bêt hel hebît. Nûke Partî Demokratî Kurdistan me bivêt nevêt qedera vî miletî ew e, Pêdivîye li ser qiyada partî rêzê li qiyada êketiyê bigirit. Qiyada êketiyê rêzê li qiyada partî bigirit. Çunke mesîrê vî miletî yê ketiye destê van her du hizbê serekî de. Her çende hemî part û layenê diyê siyasî cihê rêzê ne, debêt em rêzê lê bigirîn û destê me li singê me bit bo hemî part û layên siyasiyên xelkê kurdî û Kurdistanê de. Çunkî hemî ev welatî ne, hemî xwişk û birayê êkîn, em hemî pêk vê sefînekê de û encamê di baş bin dê pêk ve gehîne dêmî û eke encam di xirab bin dê pêk ve xereq bîn. Belê ma em çûyne wekû Yeketî Nîştîmanî Kurdistan yan wekû hizbêt çep yan wekû hizbêt îslamiyet radîkal em çûyne me gotiye partî dê nwênerê hewe Di Perlemanê Kurdistanê de ku cêgirê di wê perlemanî Berêz Kak Şaxawan e, me gotiye em dê bi tewafiqê wî danîn. Me kombûne li gel birayê xwe yê partî kiriye, me gotiye destnîşana wezîrekî hûn çim lazim e reya me yekekî ser we nekiriye, tu nabînî ev e xala lawazî wî. Te kê çi jî we kiribû ev rûkek wî tu sane ba mamosta. Dibêjit min husnil îslamî terku mala yanî ew min husnil mere terku mala yanî yanî min tu dê niwênerê xwe ji mala xwe înî Tu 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 kêşeka li mabeyna gundekî gundekî dê çareserkey naçê bit gundê layê beramber bêşte te bira lazim e niwênerê te filan û filan û filan bê. Axir te çi eleqe dibe? Tu li kîrê bû min Xilas mala min e ez dê niwênerê xwe destnîşan kim. Mamosta hin demê min nîne bes tenê vêt ez vê pisyarê her bihînme cenabê te ew jî ew e. Heta duhî Iraq bibûre bo vê axiftinê jî bes Iraq ya talaqdayî bû. Heta duhî Iraq cîran bû. Ma çi çêbît heke em cîran bîn? Heta duhî Iraq ew bû ya ku hemî karesat îne eserê me û me nevêt û em dê telaq deyn û li evir û wê ve em çi filan nînîn û Iraqîn heta dî mayîn. Baş e çi çêbû çi çênebû wisa şirîn bû. Min divêt ser ravê bizanim yanî boçî ew Iraqa telaqdayî, boçî ew Iraqa cîran, boçî ew Iraqa hemî dixewnêt nexweş pê vedîtîn û gotîne xelkî ev rûka wisa şirîn bû. Bawer bike ez bijim siyasetê de Ne ne telaq û ne pêkve jiyan nîne. Ê axir hebû manê hebû me dît elenî bû heyy ala sala bû ha. Duhî hebû ev rûke nîne. Çunke Bes tiştekî dî hey tu ê ma di nav xelkî de baş e xelk dê çi bêjî te te. Xelkê me heger. Dê çawa rûyê xwe nîşa xelkî de. Eger xelkê me di wî astî de ba bi biraderên me yê di partî gelek cara dibêjin cumhurê me yê konkrîtî ye. Çunkî bedaxewe min cihê rêzê ye hemî xwişk û birayet me ne. Mirovêt rewşenbîr û zana û kurdperwerê di nav de heyn, lê her axiftine bi xwe bi xwe gele cara berêz Fazil Mutnî vê axiftinê dibêjit, Bijî Cumhurê Partî cumhurekê konkrîtî ye, yanî ev axiftine ez newêrim curetê bidime xwe bêjim mena mena kelîme ev axiftine yanî ev mirov ev cumhurê hê camid e. Camid e. Belam cihê daxê ye wisa nîne. Çunkî ew cumhur cumhurekê rewşenbîrê di nav de heye, cumhurê zanayê di nav de heye, kurdperwerê di nav de heye, nîştimanperwerê di nav de heye. Lê belam cihê daxê ev xefne tête gotinê. Eger vê serkirdayetiyê zanîba ku ev cumhurê henê, ev ev cumhurê he evî tiştî qebîl naket, axiftina duhî û ya evroke ne êk bit, dê boçî ser hebit we nedikir. Belam debêt em xwe bi xwe pêk ve Em beramberî hindê tişyar bîn, em wekû cumhurê, cemawerê Êketî Nîştîmanî Kurdistan, em bêjîne serkirdayetiya xwe tenê agehdar bin, agehdar bin, nekevine bin fişarekê ve ku sibahî cada Êketiyê ji serkirdayetiya Êketiyê tûre bibit. Ew tiştê bîroka Êketiyê Nîştîmanî Kurdistan de hey. Bila xwe dernekevît jî. Çi muşkîle me nîne. Kêşe nîne. Çi muşkîle me nîne, derketin derneketin. Ya heke diristî ba, tiviya ba Kurde hemiya got ba êkê Kurd. Rast. Êkê Kurd danine wêrê bila bêlayen bit, kesekê îslamî bit, partî bit, êketî bit, çep bin, Bes ta take Kurdek bit, bişêt xizmeta xelkê Kurdistanê bikit. Ev ya dirist bû. Lê wekî dî bû urfek, em ser wî urfê çîn. Belê em hemî bi sadeyî ne bere xwe deynê. Baş e eger hat û ev fîêt şîa her du negiheştine êk. Sadr pêza xwe ve dêşê çit Basra, dêşê çit Necef û Kerbala. Erê şiryana heyewî bû riya jiyana Iraqê li kî ve ye? Ya li Basra. 3-4 milyon bermîlê neftê rojê ji Besra derdikevin ji derve. Eger ew bêjin me ev e qifil kir. Dê Bexda çawa jît? Bexda dê çawa jît? Eger çiku cîranê te wextê tûşî nakokiyekê bibin, tu jî dê mala te jî dê qurbaniyê det. Îhtîmale her çi nebe du bera pavêne ku du pencereka te bişkêt. Îhtîmale ew kolan bihête girtin hê tu neşî trombêla xwe li wê rastînî. Îhtîmale şerî bikin darek seyara te bike seyara te xirab kin bihê de. Ji ber hindê em naxwazîn Iraq du pêkhateyên Iraqê dijî ê ku di rawestin çunkî dê encamê xerab ser Kurdistanê de hêne xwarê. Ez dê dîm hoyek pisyar ji cenabê te kem. Kesek duhî ji perlemanî derê xizbî ser doseya gendaliyê, hederdana serwet û samanê giştî yê gişt xelkî. Û ev rû ke ew kese kandîd bît bo postê serok komar û perleman dengî jî bide tê. Ew çi perlemanê yê wesa duhî êk derê xistî ser dizî û gendeliyê, ev rû ke perleman destê xwe destî bo bilind ke dibiştî were bibe serok komar. Ev e çi lê hat? Welaî re'ya min. Hevalêt partî yan biraderêt partî yan serkirdayetiya partî ew bi xwe jî baş tê digihin ku Sadr jî Sadr jî rêkê nadit serok komar ji birayêt partî bit. Û dusêt gendaliyê li ser bin. Eger gendelî jî ser nebit. Çunkî hindek balansêt heyîn. Ew rêkê nadin ku ev balanse êk car Serokê Herêmê ji Birayet Partî, Serokê Encûmenî Wezîrat Herêmê ji Birayet Partî, Serokê Iraqê jî bixine destê Partî Demokratî Kurdistan de ew bi xwe bi xwe wê qebîl nakin. Birayet Partî jî. Belam qenaeta min ew e destnîşankirina Birêz Huşyar Zêbarî bo vî postî yan her kadirekê diyê Partî Demokratî Kurdistan me rêz û teqdîrê dibû heyn, Belam bes bo givaştineyeke ser Qiyadayeke Nîştîmanî Kurdistan de Êketî Nîştîmanî Kurdistan ew bîroka di serkirdayetiyê de ew ê bîrokê biguharit. Belam dîsa ve dubare daxwazê serkirdayeteke Nîştîmanî Kurdistan dikem. Çunke Êketî Nîştîmanî Kurdistan ne wekî çi hizbê diye. Helqola wan nav dilê cemawerî ye û ji dilê cemawerî ya çêbûyî cemawerê xwe li xwe tore neket. Ewa dilê Qiyada Yeketî Nîştîmanî Kurdistan de ku berêz Bavil Talabanî dibêjit, Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ne paşkuwa çi hizbekê ye û pêdiviya ji ev rû pê vetir hizb û layenê dî dîf Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ser vî sîstemî ser vê axiftina pîroz bîroka Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bo Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bit rêkê neditê hîç part û layenekê dî destkariyê tê de bikit û bêjit ev e yan ev e yan ev e destkariyê kin. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî digel me. Zor zor spas dubare. Destkeftî înşallah Zor zor spas. Bînerên berêz, supas bo ku hûn jî bînerên me bûn, di xelekên bê dijî de me ji van e bi kerema xwe heker bînerên me bin. Zor zor supas demê me bimînît xweş.